Bismillahirrahmanirrahim. Nuh aleyhisselam demê ketiye ber mirinê wesiyetek li kurê xwe kir. Û ev wesiyata hene heger em guhdariyê bo bikin em dê mifay jê kin di dinya û di axiretê de. Çimkî ev wesiyeta hene gelek gelek giring e. Guhdariyê bo bike da tu faydey û mifay bi xwe jê bikî. Abdullayê kurê Emrî Razîbîna Xwedê ser bit, sehabiyê pêxemberî dibêjit kunna înde Resûlîllahî sallallahu aleyhî we sellem. Bêjit em li dev pêxemberî bîn aleyhî salatu we selam, fecae reclun mîn ehlîl badiyetî. Zelamek ji ehlê badiyê hate dev me. Ev zelamê henê çi ewa bî? Aleyhî cubbetu sîcanîn mezrûretun bîddîbacî. Cilkek li ber vî mirovî henê bî, ev cilkê di mirovê di maqîl û têgihiştî ku pawermîşî bî ser cilka da dikin. Yanî ev mirovê têgihiştî û maqîl bin, ev cilkê di wisa dikirinê. Evî zelamê henê çi got? Ela inne sahibekum hada, gote sehabiya, got hindî ke hevalê we ye eve ye behsê pêxemberî aleyhî selatu weselam yê hatî qed weda'a kulle farisîn îbnu farisîn. Gotî hatî her mirovekê faris bit evê siwar bit û şica bit û zîrek bit evan mirovê tenê bêxit. Û her wesa got we yerfe'a kulle ra'în îbnu ra'în. Û her mirovekê şivanê pazî bit Kurê şivanê pazî bit evan mirovê tenê bilind kir. Pêxember aleyhî selatu weselam ne ji ber vê çendê hatî. Belkî yê ji ber wê çendê hatî alem bes peristina Xwedê Teala bi tenê bikin, her wesa şirkê jî dîr bikevin. Pêxemberî aleyhî selatu weselam nimûnek bo vî zelamî înat, her wesa bo me jî înat ku em mifayê jê bikin heta axiretê û li qiyametê jî em pê serferaz bin. Pêxemberî aleyhî selatu weselam çi kir? Pêxemberî wisa cilkê wî ragirt, evê kirî ber xwe. Gotê Ela ara aleyke libase men la yaqîlu. Got ez nabînim ku cilkekê mirovê bêaqil li ber te bit. Yanî ev cilkê wisa te kirî ber xwe yê di mirovê maqîl in. Belê ev axiftina te gotî, yanî ez nabînim ev cilkek mirovekî bêaqil bit li ber te. Pêxemberî aleyhî selatu weselam piştî hîngê got, Înne nebiyyallahi Nuhan sallallahu aleyhi we sellem lemma hadarethul wefatu qale libnihi. Gotê Nuh aleyhî selatu weselam demê ketî ber mirinê gote kurê xwe. Çi gote kurê xwe? Eva henê ew wesiyete ye ewa destpêkê me bo we behs kirî û ev mirovê henê jî datê bigehet ka Xwedê Teala bo çî pêxembera ve rê diket. Wextî ketî ber mirinê gote kurê xwe, Înnî qassun aleykel wesîye. Gotê ez dê wesiyetekê li te kim. Yanî ev wesiyeta henê kurt e, belê wesiyeteke ku tu dê herdem mifay jê kî. Wesiyeteke dê xilas bî ji agirê cehenemê. Wesiyeteke dê pê çiye di behişta Xwedê Teala de. Nûhî gotê, Aleyhisselam, Amuruke bîthneyni we enhake an îthneyni. Gotê ez emrê te dikim, ev wasiyeta henê eve ye, ez emrê te dikim bi du tişta û ez nehya te dikim, te jê hişyar dikim, te dime paş jê bi du tişta. Ew çi tişt in Xwedê Nuh aleyhisselam emrê kurê xwe kirî? Gotê amuruke bi la îlahe îllallah. Gotê ez emrê te dikim ku peyva La îlahe îllallah yanî çi Xuda nînin yê tejî peristinê û îbadetî bi heqî bo bête kirinê îlla Allah. La îlahe her îlahekê hebit ebdînî bo bête kirinê ji bilî Xwedê Teala tu dibêjî la îlahe eve ne îlahe îlla Allah îllah Allah bi tenê hejî peristinê û îbadetî ye. Boçî Nuhî aleyhîsselam emrê wî kir bi La îlahe îllallah? Û gotê, Fe inne semawati seb'e wel aradîne seb'e. Gotê hindî ke her heft tebeqêt erdî ne û her heft tebeqêt esmanan in. Lew wudi'et fî kiffetîn we wudi'et la îlahe îllallah fî kiffetîn recehet bihînne la îlahe îllallah. Subhanallah! Gotê her heft tebeqêt esmana û her heft tebeqêt erdî hekerin dit bikinit rexê mîzanê de. Û peyva la îlahe îllallah bikinit rexê dî de peyva la îlahe îllallah dê girantir bit. Subhanallah! Eva wesiyetek gelek gelek giring e. Em bêjin la îlahe îllallah. Sehkê çend hene ebdîniya sanema dikin, ebdîniya mirova dikin, ebdîniya şêxa dikin, qebra dikin, tu dibêjî la îlahe. Eve ne îlah in. Îlla Allah. Îllah Rabbul Alemîn tenê her jî peristinê ye. Îca gel gava ev peyve te got, bizane li qiyametê dê êye parastin ji agirê Xwedê Teala. Herwesa çi gotê? Gotê welew enne semawati seb' wel aradîne seb' kunne heleqeten mubhemeten. Got her heft tebeqet esmana û her heft tebeqet erdî heger hemiya kom bikin, bikine wekî heleqekê, dayrekê, çawa bit û girtî bit û şiday bit. Yanî ka ça tu vî tehtî dibînî, wisa mismite û şida ye, vêca her heft tebeqê di esmana û li gel yê di erdê hemiya tu pêk ve kom bikî û wisa dijwar bit, madê tiştek şêt vê xirab bikit, çi tişt neşêt xirab bikit. Dibêjit, Qesemethunne la îlahe îllallah. Bêjit peyva la îlahe îllallah eva evê çenda hene di hemiyê birit. Yanî heger tiştek hin dijwar bit her heft tebeqê di esmana û her heft tebeqê di erdî wisa bi dijwarî bikevine êk û du tiştek neşit xirab biket. Peyva la îlahe îllallah lê bikeve dê qet kit û birit û nahêlit. Hindî hin peyva la îlahe îllallah peyveke gele gele qedre li dev Xwedê Teala. Yanî ka çawa li vî cihê henê, li vî çiyayê henê ez behsê la îlahe îllallah dikim ev tehtê tenê hemî dê bibin bin şahid roja qiyametê. Boçî? Çimkî peyvek La îlahe îllallah wekî vê nînin li dev Xwedê Teala. Vêca gotê amuruke bîthneynî. Gotê ez emrê te dikim du tişta. Êk, peyva La îlahe îllallah. Ev e peyvek gelek gelek muhîm me tu bizanî. Her wesa La îlahe îllallah me got, her wesa gotê ez emrê te dikim we subhanallahi we bihamdî. Got ez emrê te dikim peyva subhanallahi we bihamdî. Ev peyve jî gelek gelek qedre li dev Xwedê Teala. Boçî vê peyvê bêjit? Fe inneha salatu kulli şey'in we biha yerzuqul xelq. Gotê hindî ke ev hene ye Subhanallah we bihamdî. Gotê nivêja her tiştek ye. Yanî her tiştekê hebit tesbîha Xwedê Teala dike. Dibêje Subhanallah. Belê em nizanin. Ev tehte û ev dare û ev bere hemî tesbîha bo Xwedê Teala dikin. Belê em nizanin. Û dibêjitê ev peyva henê Subhanallahî we bihamdî çêkirî hemî rizqê xwe pê dixwin. Yanî hindî tu bêjî Subhanallah we bihamdî rizqê mirovî zêde dibit. Dergeh di rizqî li mirovî têne vekirin. Vêca her kesekê rizqê wî kêm bit bila bêje Subhanallah we bihamdî. Yê eyal nebit bila bêje Subhanallahî we bihamdî. Yê divê şî bikit bila bêje Subhanallahî we bihamdî. Ev e peyveke rizqê mirovî vedikit û berfireh dikit. Ev e du tişt in. Emrê wî kir. Emrê wî kir peyva la îlahe îllallah herwesa ne emrê wî kir bi subhanallahî we bihamdî. Ev e wasiyetek. Herwesa gotê we enhake anî şîrkî wel kîbr. Gotê ez nehiya te dikim ku tu xwe parêzî ji çi tiştî? Ji şirkê gelî bira. Hindî ke şirk e mezintirîn guneh e ser riyê erdê. Şirk dijî peyva la îlahe îllallah. Vêca te zanî qedrê peyva la îlahe îllallah çend e. Her gaveka te şirk kir bizane ka çawa peyva la îlahe îllallah bi qedr e, hind wesa şirk guneh e û bê emriya Xwedê Teala ne. Gotê ez nehiya te dikim ji şirkê, her wesa nehiya te dikim xwe mezinkirinê. Ku tu xwe mezin bikî. Tu heqiyê qebîl nekî. Her wesa tu xelkê kêm di çavê xwe de bibînî. Ev e jî kurtiya wesiyeta Nûhî bî eleyhî selatu weselam, em jî guhdariyê bo bikin, her wesa xwe fêr bikin, da em serferaz bin dinya û di axretê de. Vêca ez jî emrê we dikim, bi peyva la îlahe îllallah hîn bizanin, hîn xwe şehreza bikin. Heta nûke hindek kesê teyên ebdîniya Sanemî dikin. Ev sanemê wekî bronzî, evê bi zerî hatî çêkirin, bi zerî hatî çêkirin. Gel gava te got la îlahe îllallah, la îlahe ev sanemê henê, ev îlahê henê ne îlah e. Ez kufriyê pê dikim. Îlla Allah, Elleh Rabbul Alemîn bi tenê. Barakallahu fîkum ve cezakumullahu xeyran.